Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Muhammedin Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve cemii men amene billah. Amma ba'd feusikum bi takvallah. Gelî mu'minê ezîz, birayên me yê guhdar, selam û rehmet û berekatê Xwedê li ser me teva bin. Xweda hafizê dîn û dinya me bê. Me teva ji van derd û bela ji êş û pîs ji êşê pîs û xebîs muhafeze bike, di her du dinya de ef û afiyetê, sihet û selametê bidê me. Gelî guhdarê hêja, em ê ji we re behsa îmana heqîqî, Îmana bi qelb û bi lîsan û bi erkanê bedenê bikin. Îmana ku di her du dinya de dibe sebebê xilasiya însanî ev îman e. Gava îman kete qelbê, ziman jî ew îman îqrar kir û erkanê însanî jî, adayê însanî jî bi îmanê emel kir, hingî îman dibe sebebê xilasiya mirov. Rebbê Izzetê esil di suretê Wel Esrî de xilasiya însan ji me hemiya re beyan kiriye. Xilasiya însanê xistiye çar tişt e. Xilasiya însanê xistiye îmanê û emelê salih, wesiyeta bi heqiyê û wesiyeta bi sebrê. Wiha gotiye Rebbê Izzetê, Wel esr innel însane lefî xusr illellezîne amenû ve amilus-salîhatî ve tewasew bil heq ve tewasew bis sebr. Gotiye ez bi esrê sûn dixwim. Gotiye însan tev di xesarê de ye. Însan tev di zerarê de ye. İllellezîne amenû ji însana ew ê ku îman anîne ama îman jî gereke îman bê gerçekten. Îmana ku şek û şubhe tê de tune bê. Îmana ku ji ji qelbê însanî tevê şubuhata dûr bike. Îmana ku Xweda tevî sîfatê wî di qelb de cem'e bike. Hubba Xweda, hubba pêxember, hubba cîhada di riya Xwedê de di qelb de yerleştirmiş bike. Qelb pêxê nezargeha Xweda. Ji qelb şeytan û weswesê şeytan dûr bike, murad bi îmanê ew îman e. Gotiye illa îman jê re dibe îmana emîq, ew îmana kûr. İllellezîne amenû ancak ji însanê ku îmanekî emîq anîbin, piştre dibe we amîlus-salîhatî û emelê salih kiribin. Emelê salih di dersa werê de em ê behsê jê bikin ka şertê wî çi ne û emelê salih çi ye. Emelê salih di vir de em ê zehf qissa em ê bibirin. Emelê salih ew e ku mirov Men'a xwe ji tiştê heram bikê û tiştê ku Xwedê emrê me pê kiriye em bikin, ev tişt emelê salih ev. Yanî zehf kurtîtî ev e. Îlla ew ê ku îman tênin ama pey re jî emelê salih dikin. Ev ji her şexsî têne xwestin, ev emelê şexsî ne. Ancak bi vî emelê şexsî tenê însanê mu'min xilas nabe. Gereke îllah li ba emelê ferdî, îllah emelê mirovî cemaî jî hebe. Em ummet in. Rabbê Izzetê em ê xistine Ummetekî wahîde. Pêxember sallallahu aleyh ve sellem bi mesela mu'minî di hijêkirina ku hij hevdû dikin, hevdû mudafaa dikin, ber hev dikevin weke mesela cesedê wahid e. Ji cesed. Gava adakî tenê nexweş dikeve ev êdî jê re hemî dikevine ta hemî xewl wa diherimê hew qas ber wî adayê xwe dikevin. Yanî wextê ku em ummet bin gereke xey ji emelê şexsî emel nemey cemaî jî hebin. Ew jî çi ne? Ve tewasew bil heq, wesiyeta heqiyê gerek em li hev dû bikin. Kuro bera eqîda te heq bê, bera gotina te heq bê, bera hevalê te ehlê heqiyê bin. Heqiyê bêje, heqiyê bike û heq ehlê heq destek bike. Piştre jî gereka mirov wasiyeta hevdu bi sabrê bike. Gava mirov emrê bil marûf bike, nehya ji munker bike, mirov nesîheta bike, ji bo Xwedê mirov her tiştî bêje, hinek însan hene eziyetê didine mirov. Ji bo wî qasî gereke îlleh mirov emrê hevdu bi sabrê jî bike. Zaten Hekîm Luqman wextê nesîhet kurkê xwe kirine, gotiye, Ya buneyye eqimis salate ve emur bil ma'rufi ve nha anil munker wesbir ala ma asabek. Ya kurkokê min, limêja xwe doğru durist bike. Emrê bi ma'rufî bike, nehya ji munker bike, ew eziyeta ku bêne serê te jî sebrê bike. Demekî xilasiya însan Di îmanekî ku pê re emel hebe, îmanekî pê re îqrar hebe, îmanekî pê re emrê bil marûf nehiya anil munker hebe, xilasiya însan di vir de ye. Îman gava bi vî awayî bê xwediyê xwe xilas dike. Xeyr jî mirov meyzêne Rebbê Izzetê paşe suretê Kehf de. Femen kane yercu liqa'a rabbihi felya'mel amelen saliha ve la yuşrik bi ibadeti rabbihi ehada. Kî bawer e ku yê tek başina bê terceman herê huzûra Rebbê alemê bera emelekî salih bike, bera di emelê xwe de jî Şerîka ji Xweda re çê nekê, riyayê nekê, ber emelê xaliş bo Xwedê bê. Raz wextê ku mirov dimeyzênê gerçekten bi îmanê re emelê salih lazim e. Mirov dimeyzênê ku Rebbê Izzetê wiha dibêje. Fe in tabu ve aqamu salate ve atewu zekate fe ixwanukum fid din. Ew muşrikê ku nabêna we de ahd ahd nemaye. Muharibin. Hûn pevre sewaşmîş dibin. Ew muşrik hûn ku dê leqay wa bin Xwedê dibê wa muşrikê muharib bikujin. Ancak wextê ku wa girt tobe kirin, Eşhedû en la îlahe îllallah, eşhedû enne Muhammeden Resûlullah gotin. Ancak Xwedê bi vî tenê jî îmanê îman qebûl nake. Wa naêxê daîra Îslamê de. Dibê we eqamu selate we atewu zekate. Bi îmanê re jî wextê limêja xwe dowru dirist kirin zekata xwe dan fe îxwanukum fi dîn hingî birayê wey di dîn de ne. Beriya wî de dîsa di ayeta 50 di suretê Tewbe de dibê fe in tabu we eqamu selate we atewu zekate fe xellu sebîlehum. Eger ew muşrikê muharib ew ê ku neyarê we ne ku hûn wan nekujin ew ê we bikujin. Wextê we we esîr girt gava tobe bikin, îmanê bênin û limêj bikin û zekatê bidin Rebbê Izzetê dibê we serbest berdin ew dibine birayê we. Dîsa ku em dizanin Îman, baweriya bi qelbê ye, îqrara bi ziman e û amelkirina bi erkan e. Ji vê ayeta Suretê Îbrahîm ayeta 24 a 25 em fêm dikin. Rabbê Izzetê wiha dibêje, Xwedê mîsala benzetma ji me re dike ew ku em çêtir fêm bikin mesela. Elem tera keyfe daraballahu meselen kelimeten tayyibeten keşeceretin tayyibe. Asluha sabit ve fer'uha fis sema. Tu'tî ukulaha kulle hîn bi iznî rabbiha. Tu nabînî ey mu'min çawa Xwedê darbû mesele ji te re tênê ji bo ku qenc tu fêm bikî serê te de qenc fêm rû birûnê Xwedê teşbîh meselekî tênê dibê mesela kelîma teyîbe yanî eşhedû en la îlahe îllallah ve eşhedû enne Muhammeden Resûlullah benzetma wê teşbîha wê Eynî weke şecera teyîbe ye. Dî peyamber dibê ev şecera teyîbe dibê dara xurmê ye. Kelîma şehadetê di mîsalê de eynî weke dara xurmê ye. Dî Xweda behsa dara xurmê dike ji bo ku em jî êdî îmanê qiyasî li ser wê bikin. Dibê esluha thabit. Dara xurmê koka wê zehf di erdê de diçê sabit dibe. Çunku erda erda ku xurme tê de çêdibe erdekî hişk e, erdekî rutûbeta wê kêm e. Divê dara xurmê zehf bi erdê ve herê heta ku rutûbeta xwe bistênê. Ji bo wî qasî zehf bi erdê ve diçê. Heta dibêjin li gorî saqa wê hew qasî di binê erdê de diçê. Sabit dibe di erdê de. Ayriyeten Rabbê Ezze de dibe ve feruha fi sema çiqilê saq û çiqilê dara xurmê bilindî asîmana dibin. Heqeten dara xurmê zehf bilind dibe. Yek ji özelixê dara xurmê jî tu'tî ukuleha kulle hîn biizni rabbiha. Di her mewsimî de biharî tu meyzênê xurme heye, bi havînî tu meyzênê xurme heye, payîzî, zivistanî di her mewsimî de di her wextî de îlle fêkê dara xurmê heye. Ev dara xurmê wê fêkê xwe dide însana û gerçekten fêkê wê jî Mistesna fêkî dike. Yanî Rebbê Îzzetê dibê kelîma şehadetê jî got kevê wicûda însanî eynî weke dara xurmê kok didê. Xwe diberdê qelbê însan, di qelb de yerleşmiş dibê. Di qelb de ciyê xwe digirê, li damarê wicûdê hemiya digerê, dikevê nava xwînê de. Sabit dibe. Va eqîdê betal hemî ji qelb temîz dike. Eqîda eqîda a îmana bi Xwedê yerleştirmîş dike. Dibe qelb têxê cihê nazargeha Xwedê, cihê sekna melaîketa, cihê Quran û sunetê. Yanî kelîma îmanê gava xwe di wicûda însanî de di sînga wî de xwe diberdê qelb di qelb de yerleşmiş dibe. Heta Rabbê Îzzetê însanê mu'minê xalis ve ketebe fî qulûbihimul îmana Xwedê dibêje. Xwedê îmanê bizzat bi qelema qudretê di qelbê wa de dinivîsêne. Ve eyyedehum bi ruhin minh ji teref xwe ve Wa destek dikê, sekînetê têxê qelbê wa, şek û şubha di qelbê wa de dirakê. Ancak ev kelîma şehadetê sadece di qelbê de namêne, hebs nabê, derkevê. Saqê wê bilindî ser asîmanê wicûda însanî dibê. Asîmanê wicûda însan jî zimanê wî ye. Yanî çawa dara xurmê bilindî asîmana dibê ev jî bilindî asîmanê wicûda însanî dibê, zimanê wî dibê û tedî tercemanê qelb ziman ve eşhedû en la îlahe îllallah eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Îman bi gotinê tenê jî memnûn nabê îlleh xwediyê xwe têxê dewrê de. Îlleh ji xwediyê wî tiştê baş sadir dibe. Ji bo wî qasî ji ayetê jî em fêm dikin ku îman îlleh gereka ji qelb berjorî ziman bibe, ziman pê wê îqrar bike, ayriyeten îlleh xwediyê wê emelê salih bike. Ma hate fêmê bi ayeta Quranê bi sûretê Wel Esr ku îmana heqîqî, îmana ku xwediyê xwe xilas dike, îmanekî tesdîqa bi qelb e. Îqrara bi lîsana û emelkirina bi erkana ye. Îlleh gerek e emelê salih bi pê re hebe. Rabbê Îzzetê vê îmana kamil bêxê nesîbê me teva. Xwe Teala me weke dara xurmê îlleh me bigerêne ji wayê ku qenciyê bi însana dikin, gotinê wa dibine weke hingiv şîfa ji xelqê re, dibine weke şîrê mêşinê menfeet ji xelqê re. Rabbê Îzzet hafizê dîn û dinya me teva.